Dema we xweş be temaşevanê hêja, bi hêvî me hûn baş bin, rewşa we baş be. Carek dî bernameya Rojkast bi we re ye. Em ê îro bi xelekekî nû, bi mijareke nû dîsa li gel hev bin. Mijarê me piranî jî di derbarê civaka me de ne, di kesayetên me de û hem jî kul û derd û êşên ku em tê de dijîn, em ê behsa wan bikin û çareseriya wê jî çi ye. Bêguman di her xelekê de mîvanekî me hêja û taybet û serbilind cihê xwe tê de digire û em li gel hev kul û derdê xwe ji hev re dibêjin. Ji xwe îro jî em ê li gel kesekî navdar bin. Em berê xwe bidin wî. Ewî jî berê xwe da me. Tu bi xêr hatî. Xêr hatî spas. Mamosta Qadir Egîd îro di roj kesê de cihê xwe girtiye, wergirvan, helbestvan, Serokê Yekîtiya Rewşenbîrê Kurdê, nivîskarên Kurdê Sûriyê û her wiha gelek tiştê dî hene em naxwazin hemû bêjin û ê herî zêdetir û ê herî balkêş bavê Rona. Bas. Kêfxweş im ku îro mêvanê te min bi rastî mêvanê Rojkastê me. Bi hêvî min ku em karibin pirs û bersivên ku bi dehê bernameya me çêkirin û me em bûn mêvan, me negotin îro bi zelalî em kul û derdê xwe ji hev dûr bêjin. Ji xwe roj kes jî. Dilvekirine. Dilvekirine yek û hem jî ew dilmayînê ku hey. Em zelal bikin. Zelal dikin û hin tişta jî em çareser dikin. Kêfxweş im. Gelek spas. Bi xêratî carek din. Em a min ji pirsê yekî dest pê bikin. Çima bi rona tê naskirin? Pirsek gelekî giran bi rastî. Nediweqand vê pirsê jî bike. Pirsê me wirû ne. Ez kêfxweş im ji xwe helbet mirov zarokê xwe bê naskirin serbilindayî ji mirov re berî her tiştî. Çima bi rona tê naskirin ji ber rona belkî zora bavê xwe bir. Di warê di vî temenê biçûk de dikarîbû karin cuda kiribe di warê ziman de, di warê çandê de, di warê şano de, di warê hunerê de. Nixas û strana wî dawî ez çûm gund mala kalo. Yani navek mezin da, pir navdar bû. Rona pêşengheya pêşengeha de pêşengiya pirtûkxaneya xwe dikir. Di gelek pêşbirka de beşdar bû. Yanî rastî nizam ez Yani cê serbindayê ji min re xuta hinek dibêjin bavê rona. Ez vê yekê bêjim cara zirim cîna cîn fermî mesel min re xwe dinaskirin ez Qadir Egîtim. Ez filanim ez filanim. Dayê ez Qadir Egîtim ez Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurd Sûriyê me ez çîroknivîsim min xelat wergirtine ez wergêrim ez derçûyê Zanîngeha Rojava em beşê Kurdî ez mamoste em 30 salî û ez dibêjim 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 dawî bin tu bavê rona yî ez ez bavê rona im jî. Tiştekî xweş bi rastî. Bawer bike ciyê hem baweriyê ye hem jî ciyê serkeftinê ye. Rast e. Ji ev nifşê ku niha yanî nifşekî pir balkêş e. Gelek tişta di hundirî xwe de dihewînin. Di dema me de tiştek wilo hebû an nebû? Dema me de hebû. Hebû. Em pê nedihesîn çima? Aha kesek din nebû ku me birêve bibe. Em bêjin wek mînak ez malbata min, bavê min mirovekî oldar bû, temen mezin bû, duya min însanek nexwende bû. Yanî malbat bi giştî ne ew duê asta ku welan bidin pêş û ev karê ez dikim pêş bixînin. Lê dema rona wan de dinya hat guhertin. Ev nifşê han de ji her alî de. Yanî bandor li me jî kirî em jî bi wan re tên guhertin. Em ji wan re tên guhertin helbet. Yanî bi rastî jî em bi wan re tên guhertin. Corona demekê dihat her tişt jêr hazir bû û bavek li cem ez ne pesnê xwe bin taban her kes dizane yanî min gelek gelek guhdan ser hesabê karê xwe yê taybet kesayetiya xwe jî min dayî rona heya ev gavê asta hanê bi rastî. Bes mirov ne poşman e ji ber ku. Qet qet mirov ne poşman e. Xwestka min kariba hîn jî dabayê. Ê ku ronahiyê nadavîjin ser civaka me ew in. Ew in. Û pêşerojê ê ku vê civakê bi rêva bibin bi rengê wê xweşik û Zanist û zanyarî dîsa ew bi xwe ne. Elbet. Me roj kast bi rona dest pê kir. Rast. Xweş bû. Yanî bi hêviyekî mezin me dest pê kir. Rast. Ji ber ku hêviyê me ne rastî jî. Kul û derdê me ew çareser dikin niha. Em bi hev re dibin yek. Em ham ji pirsê me yekemîn dest pê bikin. Bêguman sazî û sazîbûn hinek rengekî xwe pir cuda hene. Em Kurd Di di milê sazî û sazîbûnê de di kîjan astê de ne? Yan jî mirov dikane bêje. Cewherê sazîbûnê çi ye? Yani karê muesesatî wek dibêjin. Gelek zehmet pirs bi rastî jî. Bingeha jiyanê ye. Bingeha jiyanê sazî û sazîbûn li gel me Kurda nexasim van 15 salê dawî de ku em yani yekser em bêjin şeklekî mubaşir em derbasî vî karê hanibûn. Ne divê asta profesyonel de hînake gelek ji me re divê. Sazîbûn me şaş fehm kiriye. Kesê ku kar dike carna yek di wê saziya han yek tene dibe qurbanî û dehiye di wî karî gişî de. Ez wek nimûne dibêjim gelek sazî min dîtine û gelek hevalê saziya bi kar dibin yanî me kul û derdê xwe ji hev dûr gotine. Yek dibe qurbanî û wî karî gişî dike û dawiyê jî piştî serkeftinekê di vê saziyê giştî şerî tê kirinê jî. Mixabin. Mixabin. Yani ev hanê bi xwe pirsgirêkek e. Gelo ev kesê ku xwe kirî qurbanî ji bo vê saziya hanê û xwe li ber şewitand û kar kir û dema xwe û her tiştê xwe dayê û karînê xwe hemû tişt danê dawî tu bê şerî bike ji ber ku ev serkeft. Ji ber ku ew bi xwe ew bi xwe serketin a yek a a a saziyê bi xwe ye. Lê ew dinarin serketinek kesayetî ji wî re ye ve çavnebarbûn li vir çêdibe. Ez bi giştî dibêjim. Li hemû saziyê me din tişt di rewşê de ez guman dikim. Tecrübeyê yekemîn e, yanî ezmûnekî yekemîn e li Rojavayê Kurdistanê ez bawer im. Di ezmûnê yekemî de mirov dikeve gelek şaştiyan, gelek pirsgirêk tên der. Di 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 jiyanê de dema ku qurbanî nebin, bawer bike jiyan xweş nabe. Mixabin muxtaca mirov bi qurbanî û û ew rêzdariya han jî dertine bi ji vê qurbaniya han re mirov hebkî pê diêşe. Lê nav heye. Yani mirovê ku mirovê ku rastî jî fedekarî dike, karekî baş dike, pêwîstiya xwe bi pesnê nake. Lê tiştek heye. Roja tê gotin dibêjin Qadir Egîd yan jî Mamoste Zekeriya ew qas kar kiriye. Navî dimîne, karî dimîne dîrokê re. Wek mînak aneka ji niha û heta belkî sedê sala ji behsa rojnamegeriya kurdî ya zaroka Rojavayê Kurdistanê bê kirin, divê behsa rona bê kirin û kovara wê û pirtûkxana wê û karê wê ket dîrokê de. Erê em westiyan gelekî heman tişt bûyer jî. Karê me di rojnama bûyer de me karkî gelkî balkêş û berçav kir. Em ne poşman dema ku em vê kedehanê didin ji bo dîrokê dimîne. Bêguman, bêguman. Elbet. Na tiştek bi rastî pir bala min dikişîne. Di di saziya de yanî hêjmar ji xwe re wek bingeh digirin. Ne wekû kesên ya yanî kem û new yanî ne wekû kesên ku xwedî pîşe, behremend, afirêner ew car cara wilo li aliyekî dimîne. Lê di sazîbûnê de wek pîvanê sazîbûnê yanî hêjmar kir pir girîng e yan kesên ku dikarin wî sazî rastî jî bikin sazî girîng e. Wek bersivek mantiqî yan wek bersivek ku em dixwazin Kurd çawa be? Pêwîstî mantiqî em wek Kurd yanî em wek Kurd jî em wek ku mantiqê wê çi ye yanî pîvanê wê çi ye? Xwe divê yanî hejmar ne ser hesabê kalîteya wê û cudeta wê û başbûna wê be. Çi qeyse nivîskarê te kêm bin, endamê te kêm bin lê têgihiştî bin, serkeftî bin, zana bin, 10 hebê nivîskarê em bên nivîskar xwedî berhem ku bên xwendin çêtirê ji 55 nivîskarên ku berhemê wan neyên xwendin. Hemû saziya îca mixabin li hemû saziyê me taybet ê nivîskara me pişta xwe dayê yan jî me xwe spartî vê yekê hanê hejmar. Walla yekîtiya me 170 hejmar endamê me hene. Belê, belê. Walla em yekîtiya me 100 hejmar in. Ev yeka hanê gelo wan 100 hejmar wan nivîskarê hanê bîn û berhemê wan din kêleke hevdu. Tê karibe çend berhema dirxîne ku bên xwendin, ku bi wate be, ku bi nirx be, ku bi sûd be, ku ji dîrokê re bimînin, ku têke pirtûkxaneya kurdî, ku vê pirtûkxana han dewlemend bike, tê çend pirtûka derxije. Ez bawer dikim û ez berpirsê gotina xwe me ti 10 pirtûka dernaxî. Û ev yeke hanê belkî gelek ana ji min bêjin tê xwe tenaquza xwe dikî yanî tê berovajî diştexile. Wilo çêbûye. Ê baş e çarê wê çi ye yanî? Çarê wê çi ye? Çara wê divê em saziya xwe bigirin. Çi pêwîst e? Divê em saziya bigirin. Ê ew jî ne çare ye. Hemû nivîskar dibînin xwe dibînin nivîskar. Nivîskarek em bên Zekeriya berhema xwe pêşkêşî yekîtiya nivîskara kir. Belê. Me xist komîta nirxandinê de. Û nehat qebûlkirin. Lê dinya ser serê min xerab. Li ser Facebooka û li ser malpera û ez nivîskar im û ez im û ez im û te şerê min bike. Ev jî heqê em vê yekê han jî em rû bi rû em muwacehayê bikin. Berê yek û do sê û çar bixeyidin nivîskar lê kar serrast meş. Wana gerek yek ji rolê saziyê ye ew sazî ku ew kesê ku pê re dixebite kanibe wî bixe riya rast bêje pîvan ev e yek, du, sê, çar û li gor wê bixebite. Ê dema ku ew kesên ku li gor pîvanên giştî yanî ne bes nivîsê û nivîs nivîs nivîskariyê tenê di jiyanê de gelek tişt hene heta li ser asta malbatê jî dema ku ne li gor wê pîvan nabe pêwîst nake ku aciz be. Eger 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 şixlê xal û xar ziya be, sazî çima sazî ye? Çima rexne li ber me li gel me pêş nakeve rexne? Rexne? Rexne girîng e. Rexne li gel me qet pêş nakeve. Çima? Ji ber ku rexnevan tune ne. Û yek hene jî dema ku rexneyê dikin dibe xeyid. Û gelek ciya çêbûye û nav nivîskarê me û rewşenbîrê me de heta niha carna bo postekê rexnakê lêkî dike te dît lê xweş te girt. Rexnak avakar ha Ne wêranker ava yanî benna tewro jî qebûl nakin. Divê hetim pesniyê bidin. Û gelek nivîskarê me hene mixabin nexweş in, nexweşê reqnê ne. Divê hetim pesniyê wan bide. Ma bi pesnê tiştek çareser dibe? Li cima wan çareser dibe. Em tim bêjin filan baş e, filan afirîner e, filan jê hatiye, filan filan û di encam de. Û bingeh tune be. Bi ser dikeve? Em karin gotinekê pêşiya bêjin derbarê vê tiştê de. Dibêjin. En ez em ê hinek wî jî şîrove bikin. Binir pêşiyê me rastî jî ew qas sal sere derbas bûne. Dibê yê ku got û kir mêr e. Ê ku kir, got û kir mêr e. Ê ku negot û kir şêr e. Ê ku got û nekir nemêr e. Û bêxêr e. Cihê xwe de ye. Gelek navê wî hene. Gelek cihê xwe de ye. Rast wilo ye. Ji bo vê yanî divê ku sazî yanî em mînî rastî jî bikevin rewşekê ku rastî jî em bibin sazî, sazî sazîbûn bi çi dibe? Bi endamên jêhatî û yanî ên xwedî ezmûn û zanistî dibe. Saziyê me ev taybetmendî li ba wan peyda dibe, eger peyda nebe lawaziyê xwe çi ye, çi lazim e jê re? Di kongreyê me yê dawî de berî heyvekê Me biryar da ku em ji nû nirxandinekê çêkin berhemê endama re. Baş. Em bêjin kurmancî em heft kîlo bêjingê xînin. Pir baş e. Ê me lîsteyek çêkir li cem xwe me ji xwe re hinek nav destnîşan kirin ev ev ev. Min kes saziyet namîne. Mixabin. Yani gelek hene endamê wan endam in ne saziya me tenê hemû saziyê yekîtiya de. Ji bo nebe kesayetî. Bi hemû yekîtiya diloyê. Xwe em belkî a herî kem a me yê. Nekin bê berhem in. Berhem tune yê. Bes çend helbest gotin ji xwe re û çend pelik pêşkêş kirin wek întîsab wek tevlêbûn bûn endam. Ê me ev yeke hanê me kiribaya sazî nedima. Û gelek pirsgirêk derdiket ji me re. Me wilo hişt. Ê baş e. Yani rewşek wilo hat wilo ma. Ê baş e bane divê ku ew sazî di alî geşedanê de, di alî fêrkirinê de, di alî ronakir yanî ronakbîriyê de bibe bingehek jê re. Ema em ê kesên zane yên wilo kamil mukemel ji ku bînin? Em ê şoreşek, şoreşek sazîbûnê jê re lazim e. Qadir can. Qadir can. Em ê ji ku bînin rastî jî bes vê bersivê bidim. Bêj. Em ê ji ku kesên wilo wek ku tu dixwazî hemû tiştî wî kamil mukemel tiştek jê kêm tune. Em van yekîtiya gişa em bikin yek û ê kamil û mukemel em derxînin, em bikin sazîk, berbiçav, naskirî, bi navdar, em ji ber fedî nekin. Ev ê kengî çêbibe? Ev heye bes. Hûn wek serokê yekîtiyek. Ev gelek hewldan çêbûn, hûn zanin pêş xwe taybet yekîtiya nivîskar bi taybet kesayeta min yanî min gelek hewldanê wilo kirin. Ev ê kengî çêbibe? Me digot belkî wexta yekîtiya siyasî çêbibe ew çêbibe. Yekîtiya siyasî çêbû jî çênebû. Ew ê kengî çê bi heya ga mişk seyetiyê xwe ez ez yê xelas bim dayî bin. Ê baş e yanî na rewşenbîr wê qedera xwe û nêrvînê xwe bi bi geşedanê siyasetê ve girêde. Mixabin. Yanî dervî wî nikare tiştekî bike ku bandorekî baş erênî li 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 siyasetmedara bike. Dibe ku ew şaş be siyasetmedar. Ma na rewşenbîr divê ku wî hişyar bike. Yan kes guhdar nake. Ne bi her tiştê xwe bêjin ne wilo. Divê ku em bêjin. Zelalî bêjin. Me desteyek çêkir ava kir. Desteya Hevbeş a Nivîskar û Rewşenbîrên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku her pênc yekîtiyên nivîskara tê de beşdar in, bin sîwanekê di bin sîwana wê de kar dikin. Bawer bike ew ew desteya hem xwe niha bandorên siyasî lê dibin. Em nikarin bigihên ti encamê û ti biryarê û karekî wilo hevbeşî hevgirtî ber çav heta niha me nekiriye. Û pêwîst me tiştekî wilo kirîn heta niha. Me tişt nekiriye. Ji ber hîn em bin wê bandora han de ne. Zelalî dibêjim. Di yek xulekê de dikanê saziyê xwe bidî naskirin ji kesekî re ku pê nebîstiye. Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê di 2013 hat damezrandin. Endamê wê 144 bûn, niha gihiştî 60 endamî, mixabin kêm bûne. Karkî normal dike, ez nabîm karkî profesyonal dike. Em hewl didin ku em karibin nivîskarê xwe yên nû nuh nûhatî ciwan em tevlî wê bikin, em bêtir guh bidin wan, em berhemê wan çap bikin, em rê li pêş wan vekin, em alîkar bin heta astekê. Baş e, ev gotin hemû saziyên me yî heyî dibêjin. Ne bes ê nivîskar û rewşenbîra tenê. Saziyên me yî giştî ku hene. Divê divê ku em rol bidin ciwanan. Û tu di esas de dinêrî ciwan tune ne. Ji ixtiyar e. Lê desteya me dawî pirê wan ciwan in. Bala xwe bide ya çû pirê wan ixtiyar bûn. Rêz û hurmeta min ji wan re heye, nivîskar in, hevalê me ne, mamosteyê me ne. Li me vê derbê bêtir rê da ciwan a. Temen girîng e Qadir can. Ji bo kar girîng e gelekî. Bi taybetî kesên ku dinivîsînin temen, ezmûn, tecrûbe, bijandina di nava jiyanê de pir girîng e. Lê ew dikarin çi bikin? Yê ciwan ya yên ixtiyar? Yên ixtiyar dikarin çi bikin ji bo ciwanan? Ne divê ku rol, rê, derfet bi şevan vekin. Nizanim heya niha min ti derfet nediye ku ji bona ciwanan ku rastî jî wek ku tê xwestin vebûye. Û carna jî ciwanên me ji hemû saziyan direvin. Ji ber Qet mirov ji xwe pirsiye, ez dipirsim me negihîştime nizanim bersivekî. Li kijan saziyê? Rast. Hemû saziyan. Li kijan saziyê niha binere ciwan tê dikê min. Ciwan û û jin her du jî tê dikê min. Bel belkî ew rûmet û qedr nayê danî ji wan re. Nayê dan yani wan nadin pêş, rê nadin wan ev sedema sereke ez guman dikim. Û rastî jî ê ku herî rolekî baş dilîze di civakê de yek jin e yek ciwan in. Ew her du jî baş e li Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir piçekî wilo ku ciwan û jin û bû yanî bû şoreşa wan rastî jî yanî wilo mohra xwe hinekî li li jiyana me xistin. Yan eger em wek berî vê bi 50 60 salî em paş de vegerin belkî em tiştekî nabînin. Lê baş astengî herî em wilo em ê rast wek wek Qadir can. Astengî herî ku tu di rêveberiya vê sazî de dibînî çi ye? Wek ku tu jî rêveberekî wê yan jî serokê wê. Erê. Ha nivîskar dibêjin hertimî taybet yê helbestvan mîzacî. Yanî li gor keyfa xwe ye. Yanî nivîskar e divê li gor xwe binivîse, divê li gor xwe jiyan bike. Divê dikare wê danûstandina pêr kontrol bike xweş. Û civak li ku derê ma? Yehiqu lişşar ma la yehiqu li geyrî. Lê nabe wilo. Wilo dibêjin. Ev wek helbestvan ez dibêjim. Giştî wilo ne. Lê astengiya herî mezin di vê yekîtiya hene ku em dibînin niha îro ro rewşa madî. Taybet piştî ku demin çêbû û alîkarî sekinîn û her tiştê jiyanê sekinîn û me kongrek neh çêkir û em derbasî qonaxek neh bûn bi bê tiştek. Niha em wek yekîtiya nivîskaran em ji bêrîkê xwe xerc dikin wek endam. Desteya rêvebir bi taybet. Em li vê yekîtiyê xerc dikin. Û ev astengîk mezin bi rastî. Yani tê çawa kar bi kar bike bê dikaribe mewridkî te hebe. Mesela darayî. Zehmet e. Ê baş e divê meşa te yî ew xwe sal da û kedekî baş te çi dercê derxist ji bo berdewamiyê? Di çi de? Di meşa te yî di saziyê de heya ev kêliyê ku niha bi hev re. Wek kesayet yani. Wek kesayet te çi derxist? Hem çi qezenc kir? Ji bo temaşevan jî wilo çi qezenc jê kir? Ji bo pêşerojê hinekî ew jî wek ders ji te bigirin yani ji ezmûnê bigirin. Te dî carna însan di nava karekî de dibe min ji filan karî min ev qezenc kir. Min ev qezenc kir min ev ders girt. Erê. Çok qezenc em ê. Çikî madî tê tenê helbet tewî ye. Kar yanî tenê karê xwe dixesire. Bêguman. Û dema xwe û keda xwe û roja xwe dixesire. Lê qezenca ku min kir me gelek nivîskar in nas kirin. Me wan berê nas dikirin. Lê me ew ji nêz nas kirin ketin kurahiya wan de. Çi mirovên paqij cem me hene nivîskar in. Xwedî nirx, xwedî bênûs, xwedî exlaq hene bi rastî li cem me. Lê ronahî neçûye ser wan. Kesî ewna rast bi rastî jî ez dibêjim vê yeke hene. Û me hewl da em wan yanî em derfetek baş bidin wan ku em wan bidin naskirin civakê jî bi nivîskara jî her kesî ve. Ya din karê hevbeş bi hevala re bi hevalê ku ji kar fêm bikin gelekî xweş e. Girîng e. Û di her sazîkê de helbet yek du derdikeve piştgiriya te dike. Ew jî tiştekî bi rastî gelekî baş bû. Mirov sûdeyê jê werdigire. Tiştên xweş hebûn di yekîtiyê de. Tev nexweşiyê wê jî û tiştên xweş jî hebûn. Baş e çi rê û rêbazên we hene ku di karê xwe de hûn hîn şefaf bin û hîn zelal bin bi hev re? Ji lo şefaftir. Em ê biqatin înca. Ê wela mesela şefafiye û zelalbûnê di kar de em zelal diştexilin yani got va yekîtiya me û rewşa wilo yî û nivîskar hene û nivîskar jî nehene tê de û hinek qels hene û nakokî hene û yani zelalbûn û pê yani em çi bikin? Em bê pere ne, em hewcedarî alîkariyê ne, em hewcedarî kar ne, em ev qonaxa hem derbas kin. Rewşa yani rewşa me hemiyan rastî jî ev rewş berçav e. Û cîranê me jî ji xwe dijminê me ne ew jî berçav e. Yani hin tişt hene ne bi destê me ne, hin tişt hene ji me meztir in, hin tişt hene me derbas dikin. Lê em wek Kurd jî taybetî li Rojava jî em xwedî hêzekî mezin in jî ne wilo em em çavek piçûk jî li xwe nenirin. Yani kêmasiyê dayîn alîkî li hemû welata de ev tişta heye. Em ê naverekê pir biçûk bibin. Dibe. Dikanê avê xwe jî vexwî. Yallah. Em ji te dest pê bikin. Tam baş şevanê hêja. Em ê naverekê pir biçûk bibin em ê dîsa vegerin nîqaşê xwe. Tama şevan hêja me carek dê vegerin digel mamostê me hêja Qadir Can. Gotinê Can xweş e ne wilo? Kêf em jêr tê. Ez jî bi kar tînim. Baş e di sazîbûnê de tu rolê teknolojiyê heye yan tune? Yan tu na tu bêjî teknolojiya cem me qet tune ye? Teknolojiyek ku niha pêşketî. Heye û gelekî Mirov fayde çawa jê digire? Bandorek neyînî dike carina. Wev yeke hanê hertimî helbestvanê me yê hêja Merwan Şêx Îslamî car hin dibêj dibe ya û her kes bû nivîskar, bûyî helbestvan. Bi hinek hene ez nizanim pê nizanim xweşik binivîsînim erebî her êvar helbestekê dadixînin. Zekasî naîve ye. Helbet xebera wî ye. Ê baş e çi lazim e yanê yanê cara difikirim yanê çi lazim e ji bo ku sazî pêş keve? Çi lazim e ji bo mamosta Qadir? Em çi bikin yanê ji bo sazî pêş keve? Ya jî sazî bibe sazî çi lazim e jê re? Yani pirsa te bi rastî bersiva wê wilo hebkî ez ez naxwazim wilo kûr herim lê berî her tiştî çi karî de bi karê saziya mesela aborî gelkî giring e. Ger rojnamegerî bê, nivîskarî bê, yekîtî bin, sazî bin mesela a bingehîn a aborî ye. Û em pênc meh em bê tê mewrid çavkaniyê aborî tune ne. Gelo ev yekîtiya hanê Me ji sazîkê û di dua û siyayê me yê fermî ê têkildarî nivîskariyê û rewşenbîriyê me xwest û heta niha li me bersiva wan. Îro roj xelata me yekîtiyê sekiniyê, mehrecana me sekiniyê, karê me bi giştî sekiniyê. Kiriya ofîsa me heta niha sê çar meh çêbûyî me nedayî. Gelo me çawa berdewam bikin û çawa ev yekîtî ha pêş keve ku destek tune be. Em hêvî dikin ji hemû saziyê me yê heyî ê fermî ê Rêveberiya Xweser ku alîkariya ne tenê Yekîtiya Nivîskar e, hemû saziyê ku îro ro ji ber rewşa aborî ketin rewşeke wilo xerab û qels de. Yanî dema ku derfet nebe wilo bisekine, ev jî çare ye. Tu bê bêçareyê tu bisekine. Yanî tu çawa çalakiya niha bikî îro ro? Çalakiyekê bike û û çavkaniyê tê aborî tune bin. Tu çawa bi rê bibe? Te rojekê dua siya ser hesabê xwe yê kesayetiya xwe te kar kir dûrakê. Ev sazî jî ve ne yanî ne karkî ferdî. Cuda yî. Helbet divê. Yanî kesên têkildarî vê rewşa hanê alîkar bin. Baş e, me zêde me behsa rastî jî nivîs û nivîskariyê û sazî û sazîbûnê kir. Em ê dîsa pêva girêdayî yanî em zêde dûr narin. Kesayet çi ji re lazim e ka tu bibe nivîskarek? Kesayet ne hewcê tu kes pîvana jêr neyê ta bibe nivîskar. Nivîskar li halê xwe mezin dibe nivîskar. Çê dibin nivîskar lê heta ku ew ew tovahan kat bide. Di rewşekê de, çîrokekê de, bûyerekê de xwe hest bibe ku vayê ez nivîskar im walla. Ma kê Ne tu bê behreyekî behreyekî lê li ba însan heye. Wek ew pizota di bin agir de bi mirî heya pêkev. Gelek kes pê nahesin vê tiştî. Ah gelek kes pê nahesin ew wan têk dirin. Mixabin. Ew derfetên wan î derketinê tune ne. Yan jî ew li ser xwe nema nateebin, xwe nawestîn. Zan pê tiştek cem wan heyî lê xwe nadin pêş, xwe nawestîn. Belkî me hinkê xwe westandê me. Dibe derdora we be kesê nivîskar. Yanî di not û çara de, not û çara de me mamostetî xelas kir. Ma vêt li gundekî sînorê Iraqê, gund devera Tilhemîs. Wê çaxê min pirtûka xwe ya kurdî ya gramera kurdî ya Celadet Bedirxan min xwe re dibir. Wî gundî ez li wir radizam ji xwe, ez mamoste bûm. Min wê çaxê xwe fêrî zimanê kurdî dikir. Ji wê çaxê de. Keskî ji min re negot xwe fêrî ziman bik, min xwe fêr kir. Piştî min xwe yanî min terceme werger kir. Piştî wê min ketin warê çîrokê de û hêdî hêdî min xwe pêş xist. Yanî ev ev ew kî li ba însan e, di hundirê însan de peyda dibe. Te di cara dibêje ev însan çiqas dengê wî xweş e ev mirov. Hin tişt hene xwezayî ne li ba însan peyda dibin. Û hin tişt hene jî însan bi xwe li xwe cem xwe peyda dike. Erebî dibêje îktîsab yanî. Ah. Ê baş e na tu çawa di navberî çîrok û helbest û nivîs û wergerê û vana çawa tu bi hev re tev digînî hev du. Çawa tu hevrûyê hev dikî, tu dikînî beramberî hev du. Na binir li ba me Kurda wilo ya taybetmendî wilo ye. Hemû hemû tiştî dizanin. Rast. Tu çi jî pirsî dibê ez dizanim. Lê eceba ma gelo em nîvçe nîvçe tê de namînin. Niha ji bo helbestê her mirovê Kurd ez dibînim helbestvan. Erê ma na em em niha çi ser dibêjin Kurdî wek ku helbestê ye. Yani zimanê Kurdî wilo ye. Helbest jî ber dîwarkî nizm e. Nerîna wan dîwarkî nizm ha xwe ne dîwarkî nizm e. Helbest gelek jêr gerek e. Ew dinarin dîwarkî nizm her kes helbestê dinivîsîne û dema ku disekin çîrok anka wek ez bi namî taybet helbest min nivîsandî wilo wek em dibin xewatir min belav nekir ti carî belkî dema dawî li careke diba wilo min belav kirin û hevala welat helbestvanê û hinka gazin kir got çima tu bi erebî dinivîsîne me dev jê berda. Yani min dîsa ji xwe hişt nem dev jê berda min ji xwe hişt ew nivîsê xwe. Lê bêtir îro ro ême yanî ser werger û çîrokê ez terkîz dikim. Ev her du jî bi hev re ez dimeşînim. Û çîrok ji 2000 û kêmî 80 de min dest pê kiriye. Xelatên baş jî min wergirtin di warê çîrokê de li Rojava jî hem li dervî Rojava li Mexmûrê li Kurdistanê. Çîrok karkî Nehêsan e, nehêsan e û çi girêdayî bû dema rojnamegeriyê di xutab me rojnamegerî jî dikir gelek bandor li min kir. Gelek çîrokên min xelat wergirtine çîrokên rasteqîn waqiî ne. Ji karê ku min dikir di rojnamegeriyê de çîrok min jê werdigirtin û awayê xwe yê wêjeyî min dinivîsand û xelat jî werdigirtin. Her sî xelatê min çîrok, her sî çîrokê min xelat wergirtine, bawer bik ê min rojnamegeriyê ji wan girtin. Baş e yekî ku tiştekî nejî dikane binivîsîne? Qet. Çi qes hewl bide bi têkçûyî be. E çîrok jî min ez dibêjim ew qas hestiyar e na li di serî 15 sala de ew qas bûyer û serpêhatî li welatê me li Rojavayê Kurdistanê çê bû. Wek Qadir Egîd çi kir? Derbarê çîrokê de hewldan min hebûn û destnivîs li gel min hene niha. Ji bilî çîrokê ku min nivîsand van salê borî van salê şoreşê de Ezmûnek mî din heye mixabin dereng jî ket û hîn jî ez dawî nekiriye. Dema koçberiya xelkê Serêkaniyê ku hatin kampa Waşûkanî li Hesekê ez heftîk sax bi wan re mam. Divê ku destpêka ku meha 11 12 de Ji xwe sersal bi xwe min li gel wan qedan sersala Sikuman a 2019 bû 2020 20 bû li gel wan kampê de min li êşa wan gudarî dikir min dinivîsand di wê sersala han de û yanî dehan çîrok min nivîsandine çi êb dayî bûne çi hîn destnivîsin. Meger dayî bi yanî berhemek baş mezin bi. Hêvî min yanî ez xwe jê re vala bikim ez ez zû bi dayî bikim. Ji ber gelek mixabin em gelekî din ber hevdû yanî gelekî din pêşê xwe kar. Ji bo re em nema zanin çi karî bi dayî bikin pêşî. Çîroka min jî yek ji wan. Baş e yanî tu qet tu hinek armanc xwe re danîne armancê wiro nêz tu zû xwe bigîniyê alî nivîskariyê de ew çi ne dikanî bêjî? Bigîm çi astê yanî di warê çi de? Di warê nivîskarî de, di alî çîrokê de. Te dî carna hene dibê ez vir û heyvek du heyv dî ez dixwazim filan tiştî binim. Min ji xwe re kiriye armanc. Wan armanc jî hene dûr in. Hene di pêşerojê de ev çîrokê min bikeve warê sînema, bikeve warê yanî hîn astinî herî bilindtir. Di vê alî de tu pêlansaziyê we heye wan bikin? Pêlansaziyê min bi taybet yanî heye. Em dixwazin ser asta çîrokê. Ser asta çîrokê ser asta tek kesayetî bibin. Em hinek dî jî nêzîk saziyê bibin. Em ê jî em ê jî bi saziyê ve hinek girêdin jî. Ez jî pê girêd dimane. Saziyê bi xwe yanî karê xwe ta karê min radwestê sedema yê hetmî saziyê. Karê saziyê gelekî dema min dibe. Taybet yanî dewra çû jî ez ne serokê yekîtiyê bûm ez endamê desteya rêvebir bûm. Lê dîsa ke belkî tu zanî û hemû heval dizanî û sermilayî ji min re ne yanî ez ne xwe pê payê dikim. Ez kêfxweş im xwe ez karê yekîtiyê dikim. Ew kar dîsa giş sermilê min bû. Ber hevalê me giş li bajara bûn ez tenê li Qamişlo bûm. Û dibû sedema hertimî astengiya nû ji pêşketina karê min di warê çi çîrokê de be, çi wergerê de be, çi karê din de be. Hertimî karê min saziyê ser hesabê karê min taybet bû. Û niha dîsa ez ketim wê pirsgirêka berê û bi xurttir. Zan serokê yekîtiyê min Yanî karê min û erkê min yanî girantir bûne, dibin asteng ji min ji bo karê taybetî ez dixwazim dayî bim, çi çîrok be, çi werger be, çi karê rona be, çi karê malbatî be, rastî asteng e ji min re. Ez dibêjim karekî baş e. Yanî ji gotinê asteng zêdetir. Ne poşman im. Belkî gotina asteng wate neda, lê li bargiranî. Bargiranî, bargiranî tiştek din e. Mana kesên xwedî ezmûn eger barê wan ne giran be, barekî giran ra nekin. Em ê çi bikin? Erê bar ne giran be qîmeta wê jî tune. Divêt barekî giran bike heyat bike nirx be. Bêguman, bêguman. Û dîsa dîsa meselê nivîskariyê bi saziyê ve girêdin. Erê hinek bersiv va da, ti têkilî wan bi hev re heye? Wek asta, ser asta saziyên me yê nivîskaran. Belê. Kesê me yê nivîskar ew ê sazî wî tê ve de bêje binivîsîne? Yani yan sa, yan ew nivîskar ew ê bixwaze saziyê xwe pêşxîne. Yani çawa mirov. Yani tu dibêjî Carna hene, carna tu dibîne gelek endamê saziyê hene. Li ser pişta saziyê dijîn. Û gelek endam jî hene Şev û roj difikirin ku saziyê bikin sazîbûn bixin xizmetê civakê. Mirov her du bide beramberî hevdu çi kar ziraj jê tê der rastî jî. Wanê wek ku tecrûbeyê we ez nas dikim, tecrûbekî we dirêj di sazî û sazîbûnê û nivîskariyê û çîrokê de heye. Xwe kesê ku ne nivîskar be qet sazî wan nakin nivîskar. Ev e tiştekî. Bes niha niha tiştek wilo çêbûye. Li cem wan ji wan re nivîskar bes ne yanî belkî li gel civatê jî nivîskar filan filan bes lê ne nivîskar ew hundirê xwe zan pê ne nivîskar e. Û me navên gotin di navberê de em naxwazin dîsa bêjin ne nivîskar in lê li gel civakê ji wan re got nivîskar in. Nivîskarî wek te got toveke di hundirê mirov de li halê xwe şîn tê. Qet sazî Yani navê sazîbûn e. Ne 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 afirênerî ye. Rêxistin e. Rêxistinbûn e. Rêxistinbûn ve ye. Ema te nivîskar be, te ji koka xwe de te nivîskar be. Te afirêner be, te zana be. Te berhemina pêşkêş bik ku civakê pirtûkxana Kurdî derdorê pê matmayî bihêle. Qet. Baş e. Tu çavkaniyê xwe ji de çi digirî? Yê. Werger ê Her tiştî di jiyana te de. Jiyana xwe de. Wek Qadir Egîd di çavkaniyê xwe hene hene tedî çavkaniyê ji pirtûkekî digirin wilo pirtûkekî dixwînin hêzekî jê digirin. Û hin hene jî hêz xwe bi xwe digirin. Û hin hene jî ji derdorê digirin wek Qadir Egîd. Çavkaniyê ku tu dispêrê yan jî tu hêza ku tu jê digirî ku derê? Hêz ez behsa hêzê bikim. Bêtir ji malbata mezin, ji bira, ji zarokê xwe û her kesê hezkiriyê mero ku bi êşa mero hest dibin, mero helbet hêzê ji wan digire û çavkaniyê xwe ji wan digire. Lê hertimî dimîne ew ezmûna te yê taybet û kesayetiya te ew te dide pêş. Dema ku Qadir Egîd bixwaze xwe bide pêş, gelek niha ji min re dibêjin yaw tu vî temenê han de tu çûyî zanîngeha Rojava û va te dîseke peymangeha ragihandinê te tomar kiriye û tu dewreyê online vedikî û tu wergerê dikî û tu çîrokê dinivîsînî û tu serokê yekîtiya nivîskar e û tu hinekê jî tê bibî tê her ku dekê. Tê bibî çi? Tê bi çi dixwazî? Yani ew pêşketina mirov a hundir nasekine. Bawer bike welatê me bi hacet e, pêwîstiya xwe bi vê tiştî heye. Divê her kes lo be. Yani ne bigê astekê wela ez îxtiyar bûm ez ez nê van tişta me. Caran çin kar bi kam tiştekî mir ser WhatsApp ya ez van tişta fehm nakim. Ya a WhatsApp çi ye? Cê fehm nake. Carna jî yanî sersarî rê li pêşiya însana digire. Yanî îhmal û xemsarî. Wek ku tu dibêjî tu ji însanekî dixwazî destekekî dixwazî, şîretekî dixwazî guh nede te. Min jî guh nade. Qet tiştek ku bi te re derbas bûye? Tiştek. Yekê şîretek ji te xwestiye. Yani te da hineka ji te xwestiye û te guh nedaye. Qet nayê bîra min. Bîn bîra xwe belkî hebin wilo. Ne tibe. Nizanim. Qet nayê bîra min. Kesê ku ji min xwestibû alîkarî neda destek neda bi wan ez lêborînê ji wan dixwazim. Bes qet nayê bîra min keskî alîkarî xwestiye û min karîba û min alîkarî ew nekiribe. Û hanê bê ku ji min bixwazin jî ez gelek heval hene ez ez wek pêşniyar ji wan ez erebî dibînim ez xedematê xwe ji wan re diqedimînim bi rastî jî. Xwe kes xwe kes wilo şera nabêje ya Qadir Egîd çiqa pozî wî bilind e la. Belê. Tu lo dibîne? Tu çi bersivê didî wilo? Ez ê bipirsim ji te tu lo dibîne? Ez nizanim ez ji te dipirsim bene wek pirs yanî. Eno Qadir Egîd wilo pir xwe dibîne filan. Erê. Tevî cana hene însan di di reng da wek dinirxînin. Rast. Derve de. Lê dema ku mirov nêzîk cewher nebe, dikeve gelek şaştiya ne wilo? Belê. Ev yek çêbûyî gelekî jî. Û piştî me hev nas kirî, nêzîkî hev bûne, ya neh ji min gotin ya wela min got xêr tu poz bilind e û tu xwe paye dike û tu xwe mezin dike. Bes tu însankî gelekî mirovkî hêsan û tişt lê te tune yê, lê lê zaroka ye. Bi rastî jî. Baş e dema ku tiştek wilo te dibihîst. Bêguman em hemû wilo ne dema ku tiştekî neyênî mirov dibîse ser xwe mirov hêrs dibe ne wilo? Min li ber xwe dikeve ya ez hewla ez newla çima wilo ser min dibêjin vana. Min li ber xwe dikeve. Vana dibêjin carna carna dibê agirekî bê dûman jî tune ye. Ez ji baw peyv şaş e. Carna şaş e. Yani nerîna ji derve ne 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 esas e. Divê ku mirov hevdu ji hevdu nas bike. Nêzîk. Ev rastir e. Berê Kurda gotî tu filan kes nas dikî gotî erê. Pêr birê ketî yanî tu pêr safirî dibê na dibê tu nas nakî. Tu pêr dayî sendî tu pêr jiyayî tu nas nakî. Gelek heval hebûn wek min got. Nirînê min ji du wan dihat guhertin wexta berê ez wan nas bûm piştî me ew nas kir ji nêz ve hat guhertin. Heman tişt e. Wese carna te were biryar biryarek di kêliyekî de girtiye ew biryarê te ne di cihê xwe de. Te çi kiriye wê demê? Ez poşman bûm. Poşmaniya wir diçi bikim. Û min girtin biryar ne di cihê xwe de. Ew tenê bes e. Poşmanî tenê bes e. Yani derbas dibe dem. Nema kar vegerîne wê helwesta hat nema kar vegerîne. Tu poşman dibi, tu tu bi xwe dikevi, tê bigirî, tê lêborînê bixwazi, lê wek kurd dibêjin derbê cihê xwe girt. Dire. Ma hewaldan ne lazim e tu hewal bidî ya jî nabe ezmûnek ji bo wek Qadir Egîd. ku hîn jî xurtir bibe. Kanê avê vexwî. Bêguman mirov carna hêz ji çi digire? Carna ji hinek biryarê xwe şaş digire, mirov carna ji kêmasiyê xwe digire, mirov carna ji kêmanîn derdor xwe jî digire. Em Kurd wilo ne rastî jî pir caran em carna dikevin xefkên hewîrdûra xwe yên jî xefkên bi xwe ê xwe ku em pê nehesiyane. Û bi taybetî yani ser asta saziyên me ku heye û ser asta nivîskariyê û ser asta yani asta tecrübeyê mirovan. Xwe diragir piştî ku pişman bibe tu gerek hêzekî bikire ne wilo? Nizanim çi bêjim. Ê baş e yanî na ji bo pêşerojê. Ji bo pêşeroja me, ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê. Em ê her bêjin Rojavayê Kurdistanê. Em her bêjin helbet. Belku cihê me ye va. Helbet. Me berê jî got me hîn jî bêjin. Cihê me Kurdan e çiqas bixwazin navê me biguharin, bajarê me biguharin, guhartina çê bikin lê em her dimînin li vir. Ew qas sal, hezar sal em mane em ê her bimînin cihê. Ji bo pêşeroja me û ji bo pêşeroja nivîskaran û saziyan tu qet tiştekî fikiriye çawa be, bi çi rengî be, nirinê te, pêşniyarê te? Ana di 15 salê borî de em bi hêsanî me kar dikir, sazîbûn û damezrandin û kar û pêşxistin û rêvebirin. Îro ro piştî pêşketinên siyasî û çêbûn vê dawiyê divê îca mirov him kesayet û him sazî û him rêveberî hûrbînî her tiştî bixebite. Bixebite. Yanî her gavek îro ro ne wek berê. Berê te gavê xwe çawa dabê wek dû tê malê an îro ro em bûn şirîk hev re. Divê her tişt bi hesabdar be, bi zanebûn be, bi qîmet be. Berê tu bavêjî ka çi encamê wê hene. Hêda wê çi ye, tehda wê çi ye. Baş e tu çi nesîhetkî didî kesên ku niha di saziyê re dixebitin? Bi çend gotina. Hemû sazî. Hemû saziyan. Ku karê xwe bihêztir bikin û wijdantir kar bikin. Ji ber îro roj bêtir wijdan û kar bihêz lazim e. Berê min got kar hêsan dimeşe. Îro roj wê astengî û kerem derkevin ji me re gelek. Gelek spas ji bo vî şîretê te. Spas bo te jî. Em jî bi hêvî dikin ku hemû saziyên me ku niha li Rojavayê Kurdistanê bi wijdanî û bi hêz û bi coş û bi moralekî mezin kar bikin. Bê guman dervî kêmanî ku hene. Ewane jî wê çareser bibin. Çareser dibin. Em kêfxweş bûn. Nebê xilas bû. Ez bim xeyr bi dawî bû. Wala me dirêj bikim qebûl nakim. Te gotinê dawiyê bixwazî tiştekî bêjî. Spasiya te dikim, spasiya vê bernameyê dikim ku me Hewl da, nabên giş. Zelalî zelalî me hewl da got beşek mezin ya dilê xwe bêjin. Hîn tişt man me negotin bi rastî. Em ê pêşerojê wan jî bêjin. Em hêvîn pêşerojê ew ê mayî jî bêjin. Spas ji bo te. Kêfxweş bûm hatina we. Gelek spas. Gelek spas. Temaşevanê hêja em îro jî gihiştin dawiya mijara me îro ji bernamaya Rojkastê hûn bimînin xêr û xweşiyê de.